Jibo ruhe salim bozarslanî. Ferzan şerî jibo botan taym sê nivîsî. Soz û peymana dijminiyê. Di helbeste xweya bi navê çiplak dazîde wisa dibêje Murathan Mungan. Neyartiya di eşqê de na, eşqê di neyartiyê de ye. Êku aniha wan ji hev vedixetîne. Bi van hevokên jorîn Murathan Mungan sînorên di navbera eşq û neyartiyê de wisa şîlokiriye ku mirov deh caran bixwîne kêm caran pê dihese bêka çi dibêje xîtabî kîjan hest û fikran dike. Rastiyek li meydanê hebe ew jî di navbera dijberiyên peyvande ji hêla fêm û ferasetê ve nekokiyên heyî delîvê nesînorkirî berpêşî mirovan dikin. Wisa dibe ku pirî caran şer dibe aşitî, şehîd dibin terorîst, zalim dibin mezlûm, serdest dibin bindest, axirî her tişt li cihê xwe ye. Ev rêzîkên ji helbesta Murathan Munganî kir ku ez li ser peyva ne ji diliya di dostaniyê de û ji diliya di dijminatiyê de bifikirim. Her ku ne alternatîfên hev bin jî gelo kîjan li mirovan zêde dike an jî lê tê. Dostaniyeke ne ji dil, an jî dijminatiyeke ji dil, birûmet. Serê pêşî kurd û nekurmancî bersiva xwe bidim. Di kitêba Dünya Edebiyatının Ekolojisi, Ekolojiya Wêjeya Cîhanî de, Alexander Bycroft peyvekê li gorî vê rewşê li ser ziman û wêjeyê bikartîne. Verimli husûmetler, dijminahiyên berhemdar. Di wêjeyê de li ber dilê min herî xweş Oralyana Miralay, tayê vê rewşê bi derziyê vedike. Ev wêneya illüstrasyonî ji pêşengeha 100 Years of Solitude 100 salên tenetiyê a Selin Çınar e. İllüstratör Selin Çınar çend dîmenên bi vî rengî ji epîzodên bi heman navê romana Gabriel Garcia Marquez xêzkirine. Ev epîzoda jorîn a di wêneyê de bi cihgirî tê bîra min. Weliyek de herêma wan rojekê biryarê dide ku ew dê hemû xaniyên şênîyan bi rengê şîn boyax bikin. Li ser vê biryara xwe jî fermanê dide. Di vê illüstrasyonê de em dibînin ku zilamên dewletê yên asayişê gelekî xurt û bejin bilindin. Yê ku boyaxê dike jî parîkî ji wan sistir lêbelê ew ji têrê xwe li hev e. Lêbelê dema em li şênî û nişte cihên herêmê binêrin, yek ji wan asayî dixuye li ber deriyê şaneşînê ye. Du heb ji wan wekî xeyaletan bezbistiyên xwe dixuyin li pişt pencereyan. Ev qadên taybetî ne, lê dema mijar dibe qada giştî, qada raya giştî, em dibînin ku mirovên herêmê mîna kêzikan biçûk bûne. Ji reşahiyeke kêzikî pêve netûteştin. Piştî xwendina vî wêneyî û şîroveya illüstratorê em vegerin epîzoda navromanê. Aurelianoê Miralay jî li hemberî vê biryarê pir diqehre. Diçe malewî zilamê dewletê, hema yekser destê xwe dike qirika wî. Wî bi dîwarî ve dizeliqîne, piyên wî li hewa dike ku bifatise. Mêrikê dewletê lavajê dike ku wî nekuje. Miralay jî diyar dike ku destê xwe ji ser herêmê vekişîne. Werhasil ew karê boyaxkirinê betal dike, lê ji tirsan jî nikare baweriya xwe bi Miralay bîne. Jê dixwaze ku li ser peyva dostaniyê sond bixwe ku dê dest nede wî û malbata wî. Miralay jî dibêje bi peyva dijminiyê ez soz didim. Mirov di vir de sivîkiya di peyva dostaniyê de ji devê bajarî, şareza û cîhana dagirkeriyê fêm dike. Berova jiya wê jî giraniya dijminiyê jî ji devê niştecih, xwecih û cîhana dagirkerî bi zelalî dibîne. Esasen li cîhana xwecihan li her derê ku çanda niştecihan xwe parast dibe, em vê yekê dibînin ku hiqûqeke dijminiyê jî heye û ew hiqûq xwedan bext û rûmetê ye. Dagirker ji rewşekê dijminiyê zêde tire, karesateke ku divê mirov jî xelas bibe. Dijminî bi xwe newisane, tu caran jî bawerî bi peyva dostaniya dagirkeran nabe. Û her weha ev helwesta rûmetiya dijminiyê, ji hiqûqa dijminiyê ya navneteweyî cuda tire. Di wir de çend esasên hiqûqî hene ku ji rêz û hurmeta dijminiyê bêtir li hêmanên lawas û mayîn de miqate dibin. Bu numune mirov nexweşxaneyan bombe nake, çekên qedexe bi kar nayîne, dilgirtiyan nakuje, sivîlan nakuje, her weke din.
De epizoda behskiri de evdejayetiya dinav peywenda peyvande biratya gelan jiyana begive mesafeyen dinav bera kesande gelekteştan tine birame bu numune biratya gelan ev peyv betir bi ideolojiyen serne teveyi ve jibo pinekirina bindestan bi pergala serdestan bigirti jidevla me'neyn huyen ideolojikiya ütopik. Çıma ideolojikiya ütopik, levra de tehayyula xwede ferz dikin u dixwazin ku herkes bihevre dinaf aramî, hezkirin u hevkariyê de bijîn. Nebûna nekokiyên civakî ütopik e. Lê di pratîkên xwede jî wer dixuye ku ev tiş nepêkane di dahatûyeke nêz de. Îcar meseleya biratiya gelan û fikra ummetê di pratîkê de ne ji bo armancên xwe yên ütopik, Lê belê bi mebestên kar û fedeyên pratîkî kar dikin. Bisaya van kirinên xwe di ser kom û komîkên kêm, kêmar û bindestan de tedbîq dikin. Peyvên hezkirin, aştî, biratî her weke din gelek bikirtin. Ev epizoda ku Markes Raberî xwendevanan dike, berovajiya wê dibêje ji me re. Ji bo têkiliyeke birûmet pêdivî bi van peyvan nîne. Ji bo ku Kurd, ji Tirk, Arab û Farisan hez bikin, tevî wan di nav aramî û aştiyê de bijîn, her du aliyan pêdivî bi hevre jiyanê nîne. Ne mecbûrin li ser erdnîgariyeke siyasiya hevbej bijîn, dikarin li ser erdnîgariyeke çandî bijîn. Ev jî bi çanda cînartiyê, ji zêdetir jî bi vê fehm û feraseta markezî, arastir bi feraseta Aureliana Miralay bijîn. Li ser peyva dijminiye, peymana dijminiye.